د ژیانە ملەتێ خۆدا ئەم بمینین لەبەر داکو بشین سۆز و ئەڤینی و هیڤیên باشوور و کوردستانê hemiya bigehînin xelkê me lêrek û evro li awareyê da dijî mixabinî ku zêtirî 3000 malbata li medreseyan li camiyan li van jîya kom bûne înşaalla li ev şev em ê dest bi harîkariyên xwe bikên û bigehînin û gel wana bimînin heta ku ya ji destê me bêt. Şêst kamyonan ji bilî 105 karmendên dezgehê Xêrxwazî Barzanî ku li hemî şarên başûr hatîne li Hewlêr, Dog, Silêmaniyê, Zaxa û Helebce û li her cihekî. Di nav wan da 25 kadîrê tenduristî hene, doktor pêrane, seydelanî pêrane, derman pêrane, ambulansın wê serdana wan medresa bikin, wan camiya bikin ku pêtivî parîkarî û xizmetê heye û di nav da xwarin heye, xwarina hişik heye û xwarina serî heye, betanî û esfincat û mazot jî bi me re heye û gelek tiştên dî jîn li rojên bihêt em dê îşallah gehînin wa hemiya yek bi yek hel dêrikê bigire heta di rêka têkeliyên me yên nêvdewletî ve bi taybetî ajansên netewên yekgirtî û UN em ên haziriyê dikin di sûba îjtimacên giring hene li ser wê ku em çawa alîkariyê bigehîne kobane çün em dizanîn ew dorpêçkirine ew di çi rewşê dane harîkariyên însanî gelek pêtivîn bi taybetî zarokan û rojane telefon û peywendî her saet bû me tên em haydarê rewşa wan e înşaalla em bi harîkariya bigehînin.